Em jî wekû hereketa jin bi navê Kongra Star ev tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo ku ev kete sala xwe ya 22 yan em vê tecrîdê bi rastî yanî bi rengekî êrîşekî topyekûn li ser tevahî gelê Kurd û gelê Rojhilata Navîn dibînin. Yanî tecrîd ne tenê li ser Rêber Apo ye û her diçe girantir dibe ev tecrîda. Bi êrîşên xwe yên li ser Rojava bi giştî, li ser Serêkaniyê û li ser Girê Spî û li ser Efrînê û di heman demê de êrîşên ku niha li Eyn Leysa tên çêkirin û êrîşên ku car bi car jinan dikin hedefa xwe û di heman demê de êrîşên ku li Garê çêbûn û niha li Metîna çêdibin û li Şengalê çêdibin. Yanî bi rastî ba bûyerana bi giştî em dikarin wek ku êrîşa li ser Rêber Apo bigirine dest. Ji ber ku gelê li vê derkê jî bi fikir û felsefeya ku Rêber Apo pêşkêşî wan kirî di bin banê vê fikir û felsefeyê de jiyana xwe bi rê ve dibin û li ser vê esasî kar û xebatê xwe dikin. Ji bo vê yekê em dibînin tecrîdekî pirî giran ku navenda wê tecrîdê jî zaten ji xwe Îmralî ye. Dixwazin di êrîşî Rêber Apo bikin bi van tecrîdan ji sebî ku ji her kesî re diyar bikin çiqas hûn kar bikin xebatê bikin em ê bikaribin dawî li kar û xebatên we bînine. Bi vî rengî yanî dixwazin car bi car êrîş bikin û êrîşî her derê jî dikin zaten. Di hundirî vê tecrîdê de hemû rengên êrîşan pêk anîn. Yanî xwestin em bibêjin bi weşanekê derxînin, ragihînin û tenduristiya Rêber Apo ne baş e, bi vî rengî weşanên bi vî rengî derxînin. Ji bo ku bertekên gel yan reditfelê gel wê çi bine, lê hema tiştê ku ewna pê re rû bi rû man tiştekî berovajî bû, cuda bû, tiştekî ku wan nedixwest bibînin. Bi rastî vîna gelan careke din li dora Rêber Apo wek ku xelekekê dîsa hate komkirin, dîsa kom bû ji bo Rêber Apo, ji bo ku hevdîtinekê bi Rêber Apo re were çêkirin, ji bo ku agahiyek ji bo tenduristiya Rêber Apo were bihîstin. Gel her tim li ser qadan bû. Çalakiyên cûr be cûr hatin çêkirin di asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê de. Yanî konên em bibêjin ê çalakiyan hatin vekirin. Wekî din çalakî, meşan çêbûn, mîtîng çêbûn, daxuyanî hatin dayîn, hevdîtin, mihamiyan ji bo hevdîtinê û ji bo rewşa serokatî dîsa daxuyanî dan parêzeran. Yanî li her derê rengekî çalakiyan min got ku dijmin texmîn nedikir yan dijmin ne li bendê bû, tiştekî bi vî rengî derket. Bi rastî bandoreke pir mezin kir. Di encamê de hevdîtinekî sê deqayan yanî bi sê deqan dîsa jî gel li bertekên xwe nîşan dan. Wan nikarin me bi kêliyek yan bi sê deqeyan wan em bibêjin kîna me daxînin yan ew bikin. Bi vî rengî gel jî dîsa nerazîbûna xwe nîşan da. Dîsa astê çalakiyan heta roja îro di bin slogana Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Didomin û em dikarin bibêjin heta çarî Nîsanê dîsa mesajek pir mezin ji hundirî gundê Elfelûr cih û warê ku Rêber Apo lê dima hate şandin ji bo Rêber Apo yanî ew mesaja jinan bû girêdana jinan bi Rêber Apo re girêdanê girêdana gel bi Rêber Apo re careke din hate çêkirin. Ser vî esasî careke din em dibînin her ku diçe çiqasa êrîş girantir dibin lê hema çalakî û girêdan û welatparêziya gel jî ew qasa mezin dibe. Wana xwest bi rengî me got yanî reklamê li ser enternetan û li ser sosyal medya xwestin yanî careke din gel asteng bikin, gel nerehet be ji bo serokatiya xwe. Lê hema niha astê çalakiyan pir mezin bûye, pir berfereh bûye. Min got weko çarê Nîsanê jî Yanî ew jî rengekî ji rengên çalakiyan bû bi pîrozbahiyan. Rast e belkî em gihîştin Newrozê jî, em gihîştin çarê Nîsanê jî. Yanî demên me ku herî pîroz in ji bo me, dema ku di Newrozê de li hemberî em bibêjin dehakan û li hemberî em bibêjin sîstemên dîktator dîsa kurdan di wê derkê de serkeftin bi dest xistin. Li hemberî wan dîsa cejna me pîrozbahiya me bû wekû Newroz rojeke nû bû ji bo me. Û di heman demê de rojbûna Rêber Apo ew jî rojbûna tevahî netew û tevahî gelan bû ji ber ku Rêber Apo ji bo tevahî gelên bindest, Ji bo gelên ku li benda azadiyê bû, bû hêviyekî azadiyê. Ji ber vê yekê yanî me wekû meha serkeftinan, meha pîrozbahiyan, meha em bibên qudsiyetê me girtibû dest. Ji ber vê yekê di van mehan de me dît pir em bibêjin ew ê dijmin derketin. Yanî agahî ku em bibêjin diweşînê li ser Rêber Apo, li ser tenduristiya Rêber Apo wekî din tecrîdê ku hîn bîtir giran dike. Lê wekû jin jî min got çarê Nîsanê me tevî rast e belkî ji bo me meheke bi êş bû ji ber ku hîn tu agahî zelal li ser tenduristiya Rêber Apo nehatiye. Hîn tam rewşê Rêber Apo û hevdîtin pê re nehatî çêkirine. Ew ji bo me êşek e lê di heman demê de jî coşek jî di hundirî wê de heye ku rojbûna Rêber Apo ye. Yanî di vê terkê de gelek çalakî hatin çêkirin, gelek çalakî xwe me gişkî pêşkêşî Rêber Apo û diyarî Rêber Apo kirin. Di vê derkê de dîsa careke din jî heta niha ti hevdîtin nehatî çêkirine. Em bibêjin me got jî dewleta Tirk xwest bi sê deqayan rewşê Rêber Apo Bibêje wela min ji bo we sê deqe ji bo ku çalakî we werin rawestandin ji bo ku gelk bêdeng bibe xwest sê deqayan hevdîtinek biriya telefonê bi Rêber Apo re çêbikin. Xwestin gelan bêdeng bikin, çalakiyan rawestînin. Lê hema çalakî ku na tên çêkirin ne tenê ji bo hevdîtinê. Êdî dem hatiye ku Rêber Apo fîzîkî jî azad bibe ne tenê tecrîd werê rakirin. Yanî niha ne tenê em dibêjin bira tecrîda girankirî Werê rakirin. Na bira Rêber Apo durxe di nava gelê xwe de bê, ev gela bi perspektîvên Rêber Apo. Bi rastî demeke pir dirêj e, ev bû çend sal in. Hîna ti perspektîv û ti em bibêjin agahî ji Rêber Apo tam û zelal nehatine. Ji ber vê yekê niha hesreta jinan ew e û hesreta gelê me bi tevahî ew e ku hevdîtinek werê çêkirin tam zelal û bi rastî edaletek werê çêkirin ku êdî ev tecrîda rabe û azadiya Rêber Apo ya fîzîkî were misogerkirin. Çarê Nîsanê li gundê Elpelûr hate çêkirin şahiyeke girseyî bi tevlêbûna tevahî jinan, tevahî gelan, tevahî pêkhateyan ji bo pîrozbahiya ku rojbûna Rêber Apo pîroz bikin û di heman demê de gelek çalakî li wê derkê hatin çêkirin û di heştê Adarê de dîsa li wê derê wekû pêşbirk hatin çêkirin em bibêjin Yanî em bên sûretên Rêber Apo li wê derkê bi gel re, bi civakê re li wê derkê wekû pêşangeh hate vekirin. Yanî li wê derkê dar hatin çandin, gelek çalakî hatin çêkirin. Ji ber vê yekê me dît ji ber ku dewleta Tirk û tevahî dijmin û hêzên desthilatdar dîtin ku gel ji xwe re wê derkê wekû warekî pîroz, warekî ku em bibêjin wekû kokeke ku Li wê derê ew koka ji wê derê ew berhem e, ew ya em bibêjin keda bi salan li wê derkê gel li ser wî esasî xwe bi rêva dibe, kar û xebatê dike yan ji xwe re wekû tiştekî pîroz dibîne. Perestgeheke gelan bû êdî ew Elpelûr, gundê Elpelûr û bi taybet warê ku Rêber Apo lê bû mêvan yanî ew navenda. Ji ber vê yekê me got gelek çalakî hatin çêkirin û di heman demê de û di eynî mehê de ew dera tê topbarankirin. Yanî di wê derkê de em dibînin dewleta Tirk û dewletên ku li dijî fikrê Rêber Apo ne dixwazin her dera ku Rêber Apo yan fikr û ramanên Rêber Apo lê belav bûyî dixwazin êrîşî wê derê bikin. Yanî êrîşekî bi zanebûn e. Em bibêjin hedefgirtinê wê derkê êrîşekî ku êrîşî fikrên Rêber Apo dikin, êrîşî zanistiya Rêber Apo dikin ji ber ku li wê derê pir kesan û bi taybet li Rojava Rêber Apo li vê derê gava yekemîn ku ji Bakur derbasî Rojava bû û li wê derkê bû mêvan. Bi rastî li kê derkê jî Rêber Apo ku dima yan li kê derkê dibû mêvan yan her kesî ku Rêber Apo didît ji fikrên wî, ji felsefeya wî, ji zanistiya wî ji xwe re perwerdeyek di jiyanê de ji xwe re dikire esas. Yanî li ser wî esasî xwe perwerde dikir, li ser wî esasî di hundirî wî kesayetî de zanistî û em bibêjin fikrên welatparêzî li cem çêdibûn. Êdî ji bo nirxên xwe yanî di zanebûn diketine zanebûna nirxan, zanebûna welatparêzî ji bo nasnameyê yanî em dikarin bi giştî bibêjin yanî kesayetekî welatparêz ji wan kesan derdiket. Ji ber vê yekê gelê Rojava herî zêde li vê derkê. Û bi taybet ji ber ku gelê Rêber Apo yanî tê naskirin, Rêber Apo yekemîn car li vê derkê bû mêvan, li vê derkê li vî warî em bibêjin bîtir bû mêvanê vî warî. Ji ber vê yekê vî gelî bîtir xwedî li Rêber Apo derket û bi taybet çalakî pir ji bo Rêber Apo hatin çêkirin û em dikarin bibêjin yanî yanî berxwedanî Kobanî û serkeftinên ku li vê derkê çêbûyî dîsa em dikarin bi hev de bigirin dest. Ji ber bi rastî nozdeh tîrmehê ji Kobanî dest pê kir û wekî din bi taybet şoreşa Rojava belkî navend û merkeza xwe Kobanê bû dîsa. Berxwedanî û rizgarkirina Kobanê ji DAIŞ'ê bi rastî ji terora herî mezin û serkeftina Arîn Mîrkan dîsa di Kobanê de. Yanî di vê derkê de û em dikarin bibêjin ev jî belkî perwerdeya xwe ya mezin ji Rêber Apo girtin, şervanên Rêber Apo bûn. Min got yanî Rêber Apo her kesê ku nas dikirî zanebûneke welatparêzî di hundirî wan de ava dikir. Ji ber vê yekê êrîşên li ser Elpelûr êrîşên li ser welatparêzî ne, êrîşên li ser nirxên gelan in, êrîşên li ser fikir û felsefeya ku Rêber Apo pêşkêşî vî gelî kiriye. Ji bo vê dixwazin êrîşî navendên me yên pîroz bikin, warên me yên dîrokî bikin. Dixwazin heta ku fikir û ramanekî Rêber Apo li vê derkê mabe yan bîranîneke Rêber Apo mabe, dixwazin êrîşî wê bîranînê û wan fikir û ramanan bikin. Lê hema weko bertekên gel jî gelekî derketin. Yanî weko bi taybet Kongra Star yanî em dikarin bibêjin weko xeta me ya stratejîk û xeta me esasî Rêber Apo û em dikarin bên wargeha Elpelûr cihê ku Rêber Apo lê mayî. Ew ya ji me re weko xeta sor û tişekî pîroz tê. Ji ber vê yekê herî zêde di vê derkê de û tevî bi rastî di bin navê qedexeya giştî de jî derketibû di alî rêveberiya me de jî. Lê hema li gor em bibêjin tedbîrên tenduristî hatin girtin lê hema çalakî jî nehatin rawestandin. Weko Kongra Star em bibêjin ji bo parastina cihê Rêber Apo û mala Rêber Apo me parastin li wê derkê kir gunekî ji bo parastinê wekû jin em pê re bûn. Rojane çar jin em dikarin bên çar saetên xwe û zaten dewr veger bû her carê çar kesan li gor tedbîrên wîqayî çar kes e tenê li wê derkê parastin dikirin û zaten heta niha jî çalakiya me bi dawî bû lê rengî çalakiyên wê bê guhertine gelek çalakî din wê werine çêkirine. Me 22 dî mehê de ji ber ku 23 dîsa qedexeya giştî dest pê dikir ji bo vê yekê me got yanî em hinekî reng bê guhertin. Di bin em bibên slogana dem dema azadî ye wê gelek çalakî û em bibêjin plansazî nû em e wekû Kongra Star ji bo Rêber Apo hemleyekê bidin destpêkirine li gor rewşa heyî. Em e tev bigerine. Ji xwe çalakî me got nêne rawestandin û daxwaza jinan, daxwaza tevahî jinan û daxwaza tevahî gelê Rêber Apo bi taybet gelê Kobanî, gelê ku herî zêde Rêber Apo nas kirî, gelê ku yekemîn car Rêber Apo hemêz kir li vê derkê di nav xwe de bi rastî bi rojan parast. Em dixwazin va gela dîsa careke din bi hev re li ser piyan bê wê. Wê bersiveke mezin bidê dijmine. Çiqasa tu êrîşî navenda me bikî, merkeza me bikî, warê me yî pîroz bikî, em ê tevahî bibin xelekek li dora Rêber Apo, em ê mala Rêber Apo biparêzin û bi taybet wekû jin jî em ê tevahî fikir û ramanên Rêber Apo biparêzin û ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî em ê tim û dayîm li ser piyan bin. Niha karê esasî li pêş me ew e. Ku Rêber Apo azad fîzîkî azad bibe. Em li benda wê ne, ne tenê tecrîda girankirî were rakirin, azadiya Rêber Apo ya fîzîkî were misogerkirin, di bin wê de wê çalakî werine lidarxistine. Em bi rastî hetanî ku hevdîtin nê çêkirin, heta ku em bibêjin ji bo tenduristiya Rêber Apo û ji bo rewşa Rêber Apo û heta ku Perspektîvek ji Rêber Apo nê û hetanî ku Rêber Apo fîzîkî azad nebe em ê tim û dayim li ser piyan bin, em ê çalakiyên xwe ranewestînin.